Bilal bir Bilal. No no. Tış nabe. Bila dengê wa zirana. Tış nabe. Tış nabe. Li vir bin vir. Ya hocam da çok Ha dengê telefonê bila newî. Ha dengê wê bigirin. Ka wê silhiya wê bide min rozerîn. Bila ew bidî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و فصل هر جوی الله رب رب عالمية صلاة والسلام خدا سر پیغمبر مبن سيد و سرور و ريزان و سروك مي محمد عليه الصلاة والسلام و سر مالبات و هجا و هوال هو گرین و گدریا خدا دا جهات و خبات و برخودان کرنا. و سر چقای گل پیری چو شوپا و بمشن حتی رجا داوی حتی رجا قیامتی. گلی تماشا بانا گلی خوشکو براین هجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانت بخيرات سر چوارات اهلا وسهلا. اب تماشاوانی ما ال سر تیک توک جی و یل سر فیسبوک جی. ام سر فیسبوک جی و شانا زندی چه کن سر تیک توک جی. مالا و تدا و خود خیرا و قبول کن تدا سر چواراتن و بلا خیرا و به پار بکن. Yani paylaşma بکن. Ve canlı yayını ve و شانا زندی جوالی خود بشینن بلا تماشاوانی ما. حواله برزان به ما هوگر چیا؟ هوگر یعنی حوال. حوالین پیغمبر هوگر. آره. حوال هوگرین وی آره. Aleyküm selam. Serçavara serçavaratın. Beni Aleyküm selam. Geli temaşevana. Pırsey ve habin kerem kın pırsey xwe binvîsênin. Hevalekî gotiye ma mob keçikare bigerî ma guneha anna. Keçik bu kurikare bigerin guneha, kurik keçikare bigerin harama guneha. Rabbi alemet benêzîkî zinayê nebin. Lewra bê zina tişekî fahş û çepal û rêke pîsa. Ê ev nêzî tişta ku insanî nêzîk dikin çi ya? Got lev mêzênin, bi hev re biştexilin, bi tenê bimênin, bi hev re bigerin. Ha ev tişt insanî hêdî hêdî nêzîkî zinayê dikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê ji we razî bê, ser çavara. Gey temaşevana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin. Erê. Bê ew jî bela xwe ji min nebikin dûvê min neberdin sêde. Ev te dît yekî pirs kiribû Erê. gera keçika ye. Dibê bela dibê bela xwe ji min nabekin. Ya ez tiştekî bêjim. Dera mikrop lê hebe genî bê mikrop lê çê dibin. Dera ku paqij bê mikrop xwe li wê dê nagirin. Kurm dikevine çi da? Kurm. Kelaşekî heywana li wê dirê bê, genî bê, tiştekî pîs bê kurm dikevine da. Newno. Ê ew keçik bela xwe ji te navekin weke kurmekî bi te re ne tî de naxwe tu kelaşî tî pîsî heta xwe bi te ve digirin. Ka qenc ba baş be mayê bi dora te ve ênan na. Ew keçike pîs in. Ê xwe li pîsa digirin. Keçika pîs xwe li zilamê pîs digire. Yani ku keçik xwe li te bigirin bela xwe ji te nevekin naxwe elemetê ku tu jî pîs î heta ku bela xwe ji te navekin. Kurkê pîs jî bela xwe ji keçikê pîs navekin. Yani wilo neka. Çima nayên bela xwe li min nadin? Nava te rê ji ware vekê wê bela xwe li te bidin. Tî pîs bê wê bela xwe li te bidin. Pîs pîsa nas dikin, qenc qenca nas dikin. Fêm bû? Yekî gotiye sêde ka behsa sinetê li mêjê ji me bike. Sinetê li mêjê? Belê. Çi sin? Ê rawatib sêde. Sinetê ratîba. Belê. Ya beriya li mêja nîvro çar katin. Piştî li mêja nîvro dir katin. Beriya li mêja esrê çar katin. Piştî li mêja esrê nîna. Beriya mexribê jî dikarê dua bike. Piştî mexribê du dir kat. Piştî eşyayê dir katê ratîba û piştî li mêja beriya li mêja sibê jî dir kat sinetê ratîba. Tê bê ez minîyetim dikim dir kat sinetê ratîba beriya li mêja nîvro yan jî got piştê tê bê ez dikim dir kat sinetê ratîba piştî li mêja nîvro. İnterneta xwe bigire. Ez bînim. İnterneta xwe bigire dibê. Tu ji te nabîst. Ya Seyîd mana yanî serok û mezin. Ya çawa ya zina haram e pîs e. Ne ya insanekî gunehek kiribê bila reklama gunehê xwe nedê. Te guneh kiriye, te zina kiriye, tu reklama zinaya xwe didê. Ya tobe bike navbera xwe Xwedê de tobe bike poşman bibe. Xwe Teala wê efû bike. Nebe min hilqa cara zina kiriye. Tobe bike poşman bibe. Belê. Yekî gotiye xitma sala we sedemo karê teslîmî çenda bike. Ya xitma tu karê teslîmî insanê Mislimanê dünyayê Mislimana hemû bike. Bi milyona insana jî teslîm bike xêra wa çê ji hemû re. Û yekî gotiye ma cezayê zinayê ma çi qas e seyda. Ya cezayê zinayê cezayê zinayê insanekî nezewcandî bê qet zewac nedîtiye û çû zina kir. Ew ê 100 dar lê kevin. Lê ku carekê zewicî bê, welew niha wî nezewicandî jî bê me netijê da, heqê wî kuştin e. Ku çar şahid wat ser zinayê de bibînin, heqê wî zilamê kuştin e. Ew pîrek zewicandî bê wê herê zinayê bike heqê wê pîrekê kuştin e. Yekî gotiya Seyda lawikê min limêj nakin ma gelo ma çi bikin? Gotê zarokê min limêj nakin ma çi bikin? Zarok limêj nakin ma mê çi bikin? Ya divê ku hê bi zarokatî di heft salî de limêj bikin. Bi wa bidine kirin. Ka di heft salî de me zarokê xwe bi wa daye limêj kirin. Nexêr. Ê di heft salî de em ji wan re nabêjin nabêjin ku bû 15 salî tê bê ka bike. Êdî biya te nake. Belê hevalên Nihat dibê çima te li vê dirê te li erza wî kurkî da. Ne mêzina. Ev pirs gelek cara hatiye pirsîn weke henek û delxê xwe dikê. Divê keçik bela xwe ji min bikin. Gotina wî gotineke pîs e. Mecbûrî tu weke wê yani ev gotina wî ya ewaretiyê ye. Divê keçik bela xwe ji min bikin. Ê çima bela xwe li te nabedin? Ê tî weke wa ye heta ku dora te ve çin û tên. Yani tu bela xwe ji wan nabekî. Belê Bitcoin haram e wala. Ya vêga zanê tewbe ferz e. Her kêlîk ferz e got te got te guneh kir ferz e got tu poşman bibî tu tewbe bikî. Tu ne mecbûr î herî ber destê şêxekî tu tewbe bikî. Yanî icaba vê nake yanî. Tewbe çi ye got ez poşman im. Dev ji wî gunî berde û bê ez nema dikim. Xwe Teala efû dike yanî. Icaba got herî ber destê şêxekî tewbe bikî nake yanî. Belê hevalno rast e wela me pora xwe sivik kiriya. Xwedê ji we razî bê mala we ava. Mehdî di Qur'anê de çi seyda? Na Mehdî di Qur'anê de derbas nabe. Hedîsa de çi ne wilo seyda? Belê. Vadelî hesab çi ye? Faîza. Belê vadelî hesab faîza kêr nayê. Harama guneha. Belê hevalê Seydayê Mala Wedat aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Ser çavan hatin. Ehlen ve sehlen. Seydayekî gotê mesela me navê sinetê xusûsî nebêjê. Mas tu piştî mêja nîvro ez du sineta ji xwe re bikim yan da beriya mêjê nîvro du sineta bikim. Na wala navê wan ratîbe divê ku hûn navê ratîbe. Ya nexêr bitcoin û ev dolar ne weke heva. Nexêr ya dolar li ber destê te ne. Lê ew bitcoin perekî xiyaliyê destê kê dê ma tu zanî? Vêga perê te di hesab de bin û tu girkê hûrkê ew ne heram e. Lê belê ku perê te di wê banqê de ne û banqa perê te ji xwe re dişixulênê hatî şirîkê wî gunhî. Erê. Gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Borsa seyda çawa ye? Wala borsa ama mo çiqaşê dûr bê baş e. Gelî temaşevanê Facebookê bi xêra xwe parve bikin, paylaşme bikin. Ev hevalê ha. Wê rojê seyda me mesele gem mesele. Ya Pêxember aleyhi salatu vesselam Xwedê Teala ebdê xwe Muhammed aleyhi salatu vesselam di şevekê de ji Mescidul Haramê ji Kabê bire Qudsê û ji wê derê jî bire heft tebeqê asîmana. Îman û baweriya me wilo pê heye. Îman û baweriya te pê nîne ey evê ha got dipirsê. Serê te pê ketiye çilo çû çawa çû ê? Serê te pê ketiye çilo çû çawa çû. Piştî got îman û bawerî pê nayênî. Te henek û tinazê xwe pê dikî. Serê te pê ketiye êdî. Tu henek û tinazê xwe pê dikî. Got tu mirî, te ceheneme dît îdî hingî tê zanibê îdî çawa çûye. Temam, serê te pê ketiye piştî got îman û baweriyê pê nayênî. Çilo çûbê, çawa çûbê? Ma te çi jê da? Ma ji te re lazim a? Erê. Kesê te gotiye ma yeka zewicî zinayê bike çawa? Ya çi zilamê zewcandî bê çi pîreka zewcandî bê got zinayê bikin û çar şahid wa di ser zinayê de bigirin heqê wan e kuştina. Ew jî got dewleta îslamê, hakimê îslamê, mehkema îslamê hebe yê wa ceza bikê. Lê niha dewleta îslamê nîna wê mê ne wilo. Yekî gotiye sêda ez nexweşê şekir im û însulîn îlaca însulînê dişuxilînim Ma ez rojî bigirim an negirim çawa ye? Ya însanê ku nexweşiya şekir pê ve heye wextê ku ew rojî girtin jê re zerar bê tehlûka mirinê tê de hebe bila negirê. Lê wextê ku tehlûke nebê Belê kredî qartî got neyênê faîz sere derbas bê înşallah caiz a. Gotê şertê îmanî çi ne me dikarî we ji me re şîrove bike. Şertê îmanê Şertê îmanê şeş hebin. Yek, baweriya bi Allah Teala. Divê ku tu baweriyê bi hebûna Allah Teala, baweriyê bi îlahtiya wî û Rabbîtiya wî tu bênê. Yanî hakimtiyê, yonetimê, îlahtiyê û Rabbîtiyê jî pê bi tu nedê tu kesî dî. Baweriya bi melaîketê Xwedê, baweriya bi kîtabê Allah Teala, baweriya bi pêxemberê Xwe Teala, baweriya bi roja qiyametê û baweriya bi qederê. Baweriya bi hemû pêxemberan dibê ku em bênin. Yek pêxemberî tenê jî tu înkar bikê, tu dibê kafir. Yek kîtabeke tenê jî tu înkar bikê, çar kîtab Xwe Teala şandine û deh suhuf şandina. Divê ku em îna îman û baweriyê bi hemû wa bênin. Pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam divê ku em wî jî bawer bikin. Wextê ku em pêxemberê dawiyê Erê. Yekî gotiye min dên pere danê ku piştî salekê dane min û bi eynû tam nayê fêmê lê dê wek wilo tê fêmê mesela faîzî mesela wilo hineka zêdetir dana Ya ma ew jî heram e. Got tu pere bi deyn dabinê yekî te tu ji ber xwe zêdebûnê nexwazî ew wî li cem xwe got heyra te ev qenciya he bi min kiriya ha me ha ji te re sed milyonê zêde Tiştekî zêde bi ser de li te vegerand ew ne heram a. Lê got pê re bazarê bikê tu bê me nazê sed milyonî dime te tê pey re tê 120 li min vegerênê ev hingî dibê faîz ev heram a. Damla çava rojiyê naşkênê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya resmî nîkah di dînî de tune ye. Li ba Xwedê Teala nîkaheke bi tenê heye. Goya dînî. Ya rastî qebûl nabe. Got însanekî ku mîşina xwe berda ji xwe ya dînî diçe. Ya resmî tune kî. Ya resmî li ba dewletê heye. Dewlet ya dînî qebûl nake, dîn jî ya resmî qebûl nake. Belê di banyo de tu destmêj bigire çê dibe yanî? Ha? Çê dibe çima çê nabe? Ha di tuwaletê de jî dikarê destmêj bigirê. Ya çê dibe yanî zekat her wext dikarê bidê. Zekatê nênin heyva Remezanê. Ya beriya sala te kengî timam bû hingî tê zekata xwe bidê. Li benda heyva Remezanê nesekina. Di nava mêjê de dibê ku mo tiştekî mesela xelet kir ya mesela te derek xelet kir tekrar bike wê derê. Ne gotên mêja xwe xira kir, mêja xwe xira neka. Ya yek 24 saet basa Şeyh Mutav û Naqşîbendî dikin dewrtî jî bikin terîqetê. Ya vêga dizanê yanî Veya got bê were bikeve filan terîqetê filan şêxî yaw ez ez ji va terîqeta ne aciz im ne neyarê wa me jî lê got ez ne wilo girêdayiyê weke mirîdekî girêdayiyê wa ve ne wilo me jî tişta wa ya rast ez bê rast a tişt ne wa xelet ez bê ne ez bê xelet in yanî ez bi timametî wa red jî nakim û ez bi timametî her tiştê wa qebûl jî nakim û hemû kes jî wilo hemû partî û orgut û Yanî çi dibê bila bibê. Tişta qenc be min bê qenc e, tişta pîs be min bê pîs e yanî. Lê yanî got bê ez girêdayiyê partiyekê ve me yan cemaetekê ve yan terîqetekê ve yan ji xwe va partî û orgut û dewletê xeyrî îslamî û qanûnê hemû xeyrî îslamî ji xwe ji binî ez wana. Tarafdarî û hevaltiya wan nakim. Ha terî va terîqetê îslamê weke Neqşîbendiya û Qadiriya û van grûbê îslamê tiştê wan ê qenc. Ez ê bê qenc a tişta xelet ez ê bê xelet a. Ez dîsa xwe bi timametî xwe bi wa ve girê nadim. Seydayekî di beriya deh sala Keçikê got, Dosteke min jî dibê dosteke min. Gotibû ji min re ji te pê ve ti mêrê nakim zêde. Ma gunhê wê heye an no zêde. Û va bi yeke dî re zewicî bû. Ew sozek daye soza xwe nebiriye serî ew ya guneh e yanî. Erê. Belê hevalê Mehmûd kerem ka pirsa xwe bike. Belê kerem ka. Behsa falasê de derheqê falasê. Vêga fal haram e guneh e. Rabbê alemê suretê Maîde ayeta notî de dibê înne ya eyyuhellezîne amenû gel ehlê îmanê. Înnemel xemru wel meysîru muheqeq araq yani tişta ku aqilê min ho serê min ho bê û qumar û fal û pût evan her çar tişta ricsun a pîs in ji emelê şeytan in xwe jê dûr bikin lealekum tuflîhûn deqena hûn kevne xilasiyê de tu bi henekê jî tu li fala vekê heram e guneh e. A fala şebeşa bê ya qehwê bê ya çi bê bila bibê heta fala Quranê. Hinek sixtekar hene mala ne navê wan mala ye sixtekarî fala Quranê divekin. Fala Quranê jî heram e guna. Ya Quran ne ya fala ye ya. Quran dibê fala nevekin. Tu çê tu fala dimêzine. Yekî got tê masê de hûn dev girêdanê çê dikin ev niviştê got. No. Kêr nayê sê dev negizan. Haram ew tiştê. Ya ey evê got bêbextiya til İslamê dikî. Dibê İslamê mala Kurda şewtan. Ka darawa îftîra û bêbextiya li İslamê neka. Kanî îslam? Ma ka îslam heye? Ji xwe ji bo ku îslam nebû hakim ev qas zulm tê kirin. Ka li kîjan dewletê Rojhilata Navîn îslam heye? Îslam hakim e heta ku tu bê ez ê kime sûncê wê. Partî û orgutê goye dibê em ê ji kurmanca re xebitin. Ka kîjan partî û orgutê kurmanca xwe bi îslamê girtina? Ê nav 70 80 salê va orgutê kurmanca û partiyê kurmanca bi komünîzmiyê vena, bi layîqliqê vena, bi demokrasiyê vena. Ê de ka çima tiştek safî nekirina? Ê yaw dewletê Rojhilata Navîn hemû qanûnê wa qanûnê kufrê ne. Qanûnê Ewropayê ne, layîqliq e, demokrasî ye, komünîzm e, sosyalîzmî ye. Lê tiştekî seresere dibê misilman in û êdî zulm û neheqiyê zulmê di nav xwe de dikin. Êdî ev ne sûncê Îslamê ye, ev sûncê wa ye, ew xetaya wa ye. Kengî Kurda xwe bi Îslamê girtiya, kengî dewletê Rojhilata Navîn xwe bi Îslamê girtine û êdî mane li paş. Ji xwe ku ji bo ku me dev ji Îslamê qera ev qas zulm tê serê me. Yanî Îslama va dewletê Rojhilata Navîn bila we nexapêne ev ne Îslam e. Ev ne Îslama ku Xwedê gotiya. Îslameke ku wan ji bo berjewendiyê xwe, nîjadperestiyê xwe û irqçiliqa xwe çêkirina. Îslameke li gorî xwe eyar kirina. Ê ew Îslama wilo ne Îslama Xwedê ya. Ew ê Îslama di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de vê zulmê û neheqiyê dike. Îslama Allah Teala zulmê ti carî nake. Yaw İslam dibêje dibê her ev İslam kitaba Allah Teala suretê Rum ayeta 22 de dibêje çi? Dibê bê çawa erd û asîman dibê xulqiyeta erd û asîmana ji ayetê Allah Teala ye ve min ayatî xelqu semawatî wel arzî ve îxtîlafu elsînetîkum ve elwanîkum. Dibê ne wek hebûna zimanê we û ne wek hebûna rengê we. Ew jî ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Mezin got dewletê Rojhilata Navîn bi heqî, bi rastî jî îslam bana, yonetima wa, qanûna wa, distûra wa îslam bana. Her zimanek wê bi çavê ayeta Xwedê Teala lê mêzan bana. Zimanê kurdî jî ayetek ji ayeta Rabbê alemê ya. Ev zimanê kurdî li paş nediştin. Zimanê perwerdeyiyê. û zimanê nivîsandinê û zimanê xwendinê û zimanê xeberdanê. Îro ji bo ku îslam ne hakim e lewra zimanê kurdî hatiye qedexekirin û hatiye windakirin û hatiye mirandin û jibîrkirin. Rebê alemê di sûretê Hucurat ayeta yazdehê ya dozdehê niha baş nayê bîra min dibê Ya eyuhen nas inna xeleqnakum min zekerin we unsa Gelî mirova, gelî însana muheqeq me we ji nêrekî û mêyekê me xuliqandiya we cealnakum şuuben we qebaîla Me we kiriye şu'be şu'ba, qebîle bi qebîle, millet bi millet ji bo çi? Lîte'arefû ji bo ku hûn hevdû nas bikin, hûn heq û hiqûqê hevdû nas bikin, ne ku hûn hevdû red bikin, hevdû înkar bikin, heqê hevdû winda bikin, xesb bikin û ji hevdû bistênin. Ne ji bo wilo ya. Êdî di nava vaqa qebîle û vaqa milleta de yê qenc kî ya? Li ba Xwedê dibe Inne ekremekum indallahi etqakum. Qencê we li ba Allah Teala ew ê ku teqwadar bê. Kî bêtir teqwayiyê bike ê qenc ew a. Na na bila ji xwe re bilîzin. Zarok bila ji xwe re bilîzin. Bela xwe ji wa bikin. Gelî temaşevana. Hêzêna ku heqîqî îslam hebana, ha ev ayet nahêne ku zulm li ti miletî werê kirin û zimanê we werê qedexekirin û werê windakirin û jibîrkirin. Ê ji bo ku îslam ne hakim e, zimanê kurdî weke ê erebî û tirkî û farisî û îngilîzî pêş ve neçûye. Niha wela dîsa elhemdullah bi xêra îslamê, bi xêra medreseyê muslimana zimanê kurdî winda nebûye. Mêze digel go digel go tu dewleteke kurda nîne jî, tu filanekî wa tune ye, tu mektebê wa nîne jî zimanê kurdî çima winda nebûye? Zimanê kurdî çima ji bîr nebûye? Bi xêra van alimê medresa, van melayê medresa go bi sedsala ye. Di medresa de, di hicra de dersa feqeha bi kurdî dibêjin. Dersa feqeha bi kurdî dibêjin. Mana Quran, wê Quranê xwînin bi erebî û wergerêne kurdî. Bi xêra va medresê kurda, bi xêra va hicre û feqeha û wan tayînciyê ku tayîna feqeha didan Xwedê ji wan razî bê. Zimanê kurdî winda nebû ev yek. Ya diduwa bi xêra va dayikê kurda ku mekteba tirkî nexwendibûn, mekteba erebî hê nexwendibûn, ne elmî bûne tirkî, bi zarokê xwe re bi tirkî xeber nedan, bi zarokê xwe re bi kurdî xeber didan, zimanê kurdî heta îro maya. Lê êdî ji niha û şûnda, êdî evê niha ku êdî elmî ne tirkî û erebî, bi zarokê xwe re bi tirkî û bi erebî diştexilin, êdî zarokê wan nizanine êdî bi kurdî, bi zimanê xwe yê dayikê nizanin. Heta vanê got bê em pêşîvanê Kurdan a. Vanê got yanî tu partî û orgutê goye dibê em partiyê Kurdan a, ha ew bi xwe nizane bi Kurdî. Ew bi xwe bi zanokê xwe re bi Tirkî diştexilin. Ew bi xwe hemû civînê xwe, toplantiyê xwe, mitîngê xwe, hemû tiştê xwe bi Tirkî dikin. Yaw eva miletwekîliyê Kurdan nizanin du kelîma Kurdî biştexilin. Melayê Kurda di medresa de ders bi kurdî didan. Dersa tefsîrê, dersa hedîsê, dersa fiqhê, dersa dersa siyerê, dersê hemû bi zimanê kurdî didan. Û dayikê Kurda jî bi zarokê xwe re bi kurdî diştexilîn. Lê mixabin û sed mixabin niha êdî nesla niha pîrekê niha nema bi zarokê xwe re bi kurdî diştexilin. Êdî bi tirkî diştexilin, zimanê kurdî dî ji niha û şûnde wê winda bê. Heta niha bi xêra medresa, bi xêra îslamê zimanê kurdî ji piya maye. Sedeyekî gotiye senî gomêşk û çîrokê xwe nizan bê çawa. Ya însanekî ku li mêj bike û fatîha xwe nizanibê, tehiyata xwe nizanibê, li mêja wî seqet e, çênabê. Mecbûr e xwe bielmînê. Gotiye me terevîh çend rik'et in ser? Çi? Ya mêja terewîha dikarê heta bîsta jî bike û dikarê deha jî bike heşta jî bike bê tu çi qasî bike û qasî xêr e. Tu ne mecbûrî bîstê xwe timam bike. Erê. Yekê gotiye sê dem li nişatê şixulim û rojî girtin zehmet e mam çi Yani. Ev 70 sala, 80 sala, 100 sala ku îslam ji nav me rabûye. Dewletê Rojhilata Navîn hemû layiqliq û demokrasî û komûnîzmê ne. Te fêm kir? Ku heqîqî îslam bana, wê dê ev zulm li Kurda hatmane kirin, wê gotbane sûncê îslamê ye. Ê îslam nîne, zulm tê kirin, îslam nîne naxwe bê çi hakim e? Ev sed sal e demokrasî hakim e, layiqliq hakim e û komûnîzm hakim e. Naxwe sûncê komûnîzmî ye û sosyalîzmî û layiqliqê ye. Ev ayeta sûretê Îsra ayeta 110 de di wexta ku nimêj dikin serê xwe dengê xwe dênin rakin û behsa wê ayetê me dikare ji me re şîrove bikin. Sûretê Beqera ayeta çend a? Îsra sêde. Îsra 110 sêde. Divê çi bikin? Hesen nimêj dikin tevî bi dengê xwe kêm bikin zêde bikin. Ew ayeteke wina bû nîşan. Duraqê pîreka da. Duraqê mêj de. Sûretê Îsra ayeta çend a? 110 sêde. Belê Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dibê qul tibêj ya Muhammed. Qul ud'u Allaha ew ud'u Rahman. Hûn dixwazin bakin Allah, hûn dixwazin bakin bi ya Rehman. Ya Allah û ya Rehman. Hûn bi çi navî? Tedî kafira ku ma Rehman kî em Rehman nas nakin. Henek û tinazê xwe bi navê Xwedê yî Rehman kirin. Îdî Xwe Teala ku hûn dixwazin bê dua bikin ji Allah dixwazin bêjin Rehman. Eyyem ma ted'û felehul esmaul husna. Hûn bi kîjan navî jî bakin navên herî spehî û xweşikî yê Allah Teala ne. Wela techer bî salatîka wela tuxafit bîha. Li mêja xwe gaw û telmêj kir ne wilo dengê bilind û ne jî wilo hêdî dengê bi dizî. Webtexî beyne zalîke sebîle di nava her dua de ne zêde bilind ne zêde bi dizî. Li mêjeke wilo gote kir li mêjeke wilo bike û bêje we qulî elhemdulîllahî lezî hemd ji wî Allahî re bê go lem yettexiz weleden ji xwe re zar û negirtina Welem yekun lehu şerîk û ti şirîkê wî nînin. Yanî şirîk ji Allah Teala re nînin. Di xalqiyetê de, di xulqiyetê de jî şirîk nînin. Yanî kesî arî wî kaînat û erd û asîman çênekiriya. Û di hakimiyetê de jî şirîk ji Xwedê re nînin. Yanî qîma Xwedê Teala nayê ku yek di hakimiyetê de, di qanûnçêkirinê de Hineka bike şirîk ji Allah re. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Xwe Teala kesî di hakimiyetê de di qanûnçêkirinê de nake şirîk ji xwe re. Yanî Xwe Teala însan şiyandina û ji her zemanê dewra pêxemberekî re qanûnek û şerîetek şiyandiya, qanûna dawiyê jî şerîeta dawiyê ji pêxemberê xwe yî dawiyê re heta qiyametê jî ev qanûn şiyandiya. Qîma Xwedê nayê ku li ber vê qanûnê qanûneke dî were çêkirin. Ziddî vê qanûnê qanûneke dî were çêkirin Xwedê qebûl nake yaw. Ana kîjan dewleta dinyayê qebûl dike ku miletê wê anayasa ke ziddî anayasa wa çêkê? Dewlet qebûl dikin? Nexêr. Dewlet ewil serok û mezinê wê anayasakê çêdikin. Peyre yek rabê ziddî wê anayasê bê ez qebûl nakim ez ê anayasake dî ênime wê dewletê. Dewlet û esker û polîs û hakim û sewciyê wê qebûl dikin? Na. Wî teror îlan dikin, wî dewlet xayînî îlan dikin, wî dikujin. Ne wilo? Haydî Rabbê alemê jî qanûnek şandiya, anayasakek ji me re şandiya. Dibê heta qiyametê anayasa ev Quran e. Ha Quran û hedîs, Quran û sinet. Ziddî vê qanûnê, laîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, Îstanbul Sözleşma, qanûnê beşerî werne çêkirin, Xwedê qebûl nake. Qîma Xwedê nayê. Ê ku bike, Xwedê Teala li vê dinyayê jî wê cezayê wî bidê da û cezayê herî giran ji xwe dimêne li axiretê. Û xilas. Sêta dibê min keça birayê xwe ji kurê xwe re xwestiya û birayê min dibê kurê te newê cem min ez keça xwe nadimê te û kurê min jî dibê ez naçim. Ê tamam şertê her dua ew wî dibêje ew wilo dibêje ê naxwe bila dev ji hev berdin û xilas. Serê hevdu neyêşênin. Belê gelê temaşevana ka bi xêra xwe parve bikin evanê Facebookê. Mo nerazê sêdê mo nerazê mo mo kare tenê cuda bike. Wala. Fitûlê her sêdê serê ku bişuxulê hişekî wî hebe ew vî şikilî kare weke guvenlikçî seyda. Belê. Seyda bi mezhebê Şafîî de destdana sê heram e Quranê de çi an de. Belê belê ana sa di Quranê de derbas nabe lê di hedîsa de derbas dibe. Di hedîsê de belê sa necis e. Heram e. Tamam. Heram e. Ya heval mezina ez tiştekî ji te re bêjim. Em hevalê ha behsa devgirêdanê dike. Ya devgirêdan tune ye. Tê çilo devê wî girêdê? Yani ji bo çi tê devê kê girêdê? Tê çima devê wî girêdê? Ya însan li vê dinyayê dev tabêjin Allah Teala. Neyartiyê bi dînê Xwedê bi qanûna Xwedê re dikin. Xwedê devê wan girê nade. Heta mirinê ew kafir zimandirêjayiya Îslamê dike. Zimandirêjayiya Allah Teala û qanûnê Allah Teala dike. Zimandirêjayiya pêxemberê Xwedê dike. Xwedê Teala dîsa waka nîmeta diyê de û zimanê wî girê nade. Karê wî zimanê wî girê bide ku nehêlê nikaribe tiştekî di eleyhê Xwedê de bêje. Yaw em ê çima zimanê hineka girê din? Û tu nikarî girê jî bidê tune ya. Erê. Yanî wekî dinê wextê ku tiştekî wilo çê bibê tamam heye tiştekî wilo hebê. Yanî di çima tu behsa pera dikî. Yanî ez ê ez ê pera ez ê çêkim wextê ku tiştekî wilo însanekî heq kiribê vî tiştî. Heq kiriye ku em devê wî girê din. Yaw çima ez ê pera ez ê çêkim. Em ê belaş çêkin. Ma çi te'b lê diçî? Çi te'ba wê heye? Erê. Yekî gotî sida bavê min bi birayê xwe ware naştexilê lê malbata me pê re diştexilê. Lê bavê min birayê xwe re naştexilê lê em û ciya xwe E tamam biştexilin yanî wa ew biqeyd ew xwe biqeydênin ji xwe neqeydêne. Evî hevalî ji me re diyarî şiyandin hevalê Muhammed. Mala te ava Muhammed Badur gulê te ser çavar ehlen we sehlen Xwedê ji te razî bê. Yek dibê sênda nexweşekî ma heye ma bira çi dixtorî jî rehet nabe ka ma tu çi dibêjî çawa ye. Dibê nexweşekî ma heye em çiqas bine dixtora jî rehet nabe ma tu dibê çi. Ê wela şîfayê hûn ê bixwazin. Şîfayê ji Allah Teala bixwazin. Dua bikin ev yek. Û sedeqa bidin ev dido. Sedeqe jî def'a belaya dike. Hedîsa Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam wilo heye. Û ez ji te re bêjim û te tedawî bibin. Hene textora bigerin, gava Xwedê xwest wê dermanê we leqayî we bênê. Û got Xwedê nexwest çê nabê. Yek dibê ji qehra gotinê nexweş debê derbas bê xeber me bera dikê ma çawa ye. Ya bila xebera nekê, karibê bixwe, lanetê li şeytan bênê û wextê ku ji devê wî derketê jî bila tewbe bikê, Xwedê Teala efû dikê înşellah. Ka wilo pirsine gunayine bîra min têne bîra we ka hûn pirsina bikin gelî civatî. Tedî tu re jî min got jî tedî da gencê ma zehf zinayê dikin çine kurekê zewicî û tev de diçine wa. Belê mezena meze gelî temaşewana ev zina. Bê çawa ana te dît dinya dibêjê dibê ev korona nexweşî lê bela bû li hemû deverê dinyayê. Ev zina ji vê koronayê pîstir pîstir bela bûye. Zina. Eleqa me ji dewletê kafira yê Ewropayê nîne. Me ne tişt waye. Ya ji xwe li ba wa hemû tişt serbest e. Kufriyê dikin. Qanûna Xwedê qebûl nekî dî wî çima zinayê nakin. Yanî zina li ba wan yanî normal e. Yaw êdî di nav welatê me yê ku em dibêjin misilman in. Di nav gund û bajarê misilmana de zina êdî bûye weke vê koronayê bela bûye. Zewac êdî nemaye. Kesî dî nazewicê. Heta ê zewcandî jî diçin zinayê dikin. Zilamê zewcandî diçê zinayê dikê, pîreka zewcandî diçê zinayê dikê. Hemû sebebê va televîzyona û va dîzî fîlmî ya û va înterneta û va mekteba û van îş dere ku zilam û pîrek nav hev de ne. Tiştekî zehf pîs e. Rabbê alemê dibê wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin. Înnehu kana fahîşeten we saa sebîlen. Dibê ev zina tiştekî fehş û çepal û rêke pîs e. Bêje cezayê zinayê di dinyayê de jî Xwedê Teala cezakî giran dê wa. Însanekî zewcandî bê û zinayê bike heqê wî kuştin e. Got dewleta İslamê hakim bê heqê wî kuştina. Ya çawa insana karê zinayê bike ya. Ya zewac giran e. Barê zewacê wê 200 milyarî zêra bixwazin û heqê kuafêrê û heqê duyîn salonî û heqê nizam gelinlik û heqê fotografa û nizam çi û hina û şîranî sed tişt mesrefê derxistixê ya û zina belaş. Meze tiştekî gelî temaşevan e. Ev xortê me. Heta niha kur û keçê me axleb jî keçik dernediketin ji mala xwe nediçûne îşê dinyayê. Îş mekteba û nexwendibûn. Nediçûn nedişixulîn. Îdî niha diçine dersxana, diçine îş, diçine wê marketê, diçine wê maxazê, diçine wê dirê, wê dikanê dişixulin perê wa çêdibe. Kurik jî perê wa hene îdî. Kurik jî perê wa hene û keçik jî perê wa hene. Wê ew kurik rabe em ê bê qey keça me çiwe mektebê ê şê bajêr wê herê bajêr wê bê ez ê çime dersxanê û li wê derê ew kurik bi hev re wê erebê kirê kin kiriya îdî erebê kirê jî hengî zehf bûne vî zemanî wê kirê kin wê her new îdî devereka ji wî bajarî derketî wê hene bajarekî dî ku kes wa nas neke yan jî li deverekê xanîkî ev xanî dî çêbûne ev xaniyê golo kirê dikin. Ji otêla îdî ne ne weke otêla ne. Apart in bê navê wa dibê çi apart. Îdî çin wa aparta bi saetekê du saeta wê kirê bikin û tê de zinayê bikin. Mêzêne ji xwediyê wa aparta re. Ew apart heta dibe me du quruş pere qezenç bikin xwediyê wan a. Hûn şirîkê wê zinayê ne. Hûn ji wê zinayê re hûn hûn cih hazir dikin. Hûn zanin ku ew kurik û keçik tên saetekê du saete wî xanî ji te kirê dike tu zanî ku cihê zinayê ye. Meraq neke ey zilamo. Tu apartekê ji keçê xelkê re çêdikê. Zilamekî, kurikî, keçikî xerîb tên wê apartê ji te kirê dikin. Li wê dê zinaya xwe dikin tu rê didê wa. Tu çavê xwe ji wan re digirê. Tu deyûziyê dikê. Tu pezevengtiyê dikê. Meraq neke. Li der nedî ji apart nedî hene wê ew jî keça te bimne derna. Wê keça te û jina te xwe hate îdî hineke dî îdî ji wan re apart çêkirina. Tu ji keçê xelkê re zinayê rê hazir dikî. Wê keça te jî kurekî dî li dereke dî îdî wê wê bê aparteke dî îdî wê wê zinayê bikin. Îdî esil tê. Ha. Em nabê hemî wilo ne. Belkî hinek hene ji wayê wilo re musade nakin lê exleb wilo ne. Exleb va va bajarê ku unîversîte tê de ne. Ev bajarê ku unîversîte tê de ne ji xwe êdî bûye merkeza zinayê. Bajarê ku unîversîte tê de ne bûye merkeza zinayê. Ev apart zêde bûna, kafeterya zêde bûna, gece kulüplerî, dîskotê, muzîk. Ev te dît bê gece kulüplerî, gece kulübî, bar, pavyon, dîskotê. Ya heta derengê şêvê, heta saet duwa, siya, çara, heta ber banga sibê ew keçê unîversîtê, ew kurkê unîversîtê a duwa bar û pavyona de ne û duwa aparta de ne û zinayê dikin. Dê û bavê wan jî dibê qey keça me çiwe unîversîtê dixwênê. Wala me gelek me bihîştina go keç go keç qet'iyen nakevê keç û kur nakevine dersa de jî û du sala sê sala li wî bajarî unîversîtê dixwênin û nakevine dersa de. Hero li keyfê ne li gezmaxê ne bi kurika re bi sevgiliyê xwe re digerin, diçine wê barê, wê pavyonê, wê dîskotê, wê apartê û dê bavê wê jî dibê dibê wela keça me çiwe xwendinê, kurê me çiwe xwendinê, çiwe unîversîtê dixwênê. Erê. Dibê keça me çê dersxanê, wê herê ker bolan dersxanê. Keça me çê ker bolan dersxanê. Wê herê û ew li wê dirê hevalekî xwe sevgilîkî xwe çê kirê û erebekê kirê kin bi sed milyonî pere jî hene bi 200 milyonî wê hene dora Hesenkêfê. A li vê dirê ji Kerboranê wê birine dora Hesenkêfê. Cihê turîsta ye kes kesî nas nake wê li wê dirê zinayê bikin. Erê. Yaw ti dewletê îslamê nînin. Gelî temaşevana. Hevalê Sercan, halê hazir ev 200 sal e jî zêdetir go ti dewleteke yönetima îslamî li dinyayê nîna. Ji xwe di vî sedsalê dawiyê piştî herba cîhanê ya ewil û ya dua, piştî ku êdî Ewropa layîqliqa xwe û demokrasiya xwe û komunîzm û sosyalîzmiya xwe li welatê mislimana bela kir û va dewleteya komunîzm, sosyalîzm, layîqliq û komunîzm û layîqliq û demokrasî ji xwe re anîn, ji xwe êdî yonetima îslamê nîna. Dewletê Rojhilata Navîn çiqa bi devê xwe dibe misliman jî vir re yonetim ne îslam e, yonetim. Qanûn ne îslam e. Erê. Belê maske li ber devê te bên mêja te çê dibê. Belê îmsak wextî got îmsak wextî çê bû. Li mêj çê dibê. Yanî çawa behsa pîreka ez dikim behsa zilama nakim. Ya ma ana pîrek ma ne pîrek pîrek naçê bi darekî re zinayê nake bi kevirekî re zinayê nake. Ê pîrek bi zilamekî weke xwe zinakar re zina dike. Ê zilam jî zinayê dike. Ma me negotiye pîrek tenê me gotiye kur û keç ê unîversîteyê. Yê ku dera golê dişixulin. Li wa dersxane, li wa unîversîta, li wê îşêriyê, li wê tekstîlê, li wê filanê, li wê mexazê, li wê dikanê, li wê filanê. Ya û zina zehf bûye. Yanî zina zêde zêde bûye. Heta ê zewcandî diçin zinayê dikin ya. Ya û kerxane, mode, moda kerxaneyê dî betal bûye. Ev kerxaneyê ku heta niha dewlet polîsê xwe, eskerê xwe dênê wir û wa sîgorte dike û vergiyê ji wa distênê ji wa pîreka erê hê maye bi timamitî ranebûye. Lê êdî kes nema diçê kerxana. Kerxane rabûne ya û apart bûne kerxana. Kafeterya bûne kerxana. Îşêrî bûne kerxana. Hemû dever bûne kerxana. Perê kurik jî heye perê keçikê jî heye. Wê erebekê kirê bikin wê henû zinayê bikin ya êdî heta diçin mala xwe. Bi vê Îstanbul Sözleşmesiyê gelek pîreka mêrê xwe ji malê uzaklaştırma kir û sevgiliyê xwe tanîne malê. Bi sevgiliyê xwe zinayê dike. Ma hingî tu bê ma ne lazim e hene di binê kopriya de zinayê bikin. Hemû dever ji ware museîd e. Bê ma newişt baş na nasî. Ya nivişta ku ayet û hedîs bê tişt nabê. Belê gelê temaşevana deka bi xatirê we. Mala we tev dabe Xwedê xêra û xemrkê Xwedê ji we razî bê. Ez ê mijareke dî jî bêjim. Ev di vî welatê me de di vî welatê me de li ser bûk û zavê Zehf tiştine kirh û pîs û çepel hene. Ji xwe em behsa wê ya got sibê heta êvarî di nîşanî û şîraniyê û dawetê de dibine kuafêrê, dibine fotoğrafçî û û nizanim wa fotoğrafê fehş û çepel dikişênin ji xwe em êdî em behsa wê nakin. Ew ji xwe êdî yeke dî got êvarî li bûk û zavê nobetê digirin. Ev tiştekî zehf çepel û pîs e. Ya ji xwe serê şefeqê we bûk û zavê ji mal derxistiye heta dereng wa biriye wî kuafêrî, wî fotoğrafçî, wî rû dera dinî, wir û dera dinê û li wê dûn salonî li wê bêvanê westa hene heta derengê şevê jî hûn wa tenê nayênin îsrehet nekirina û êdî pişt re hûn ê bê deka êdî em ê weke hûn bêxine sinavê de. Weke însanê ku têkevê sinavê de bikeve heyecanê de. Rebena ji xwe westandîna. Êdî kamên Nobetê li wan bigirin. Ya ku ew bû ku zava ku zanibin, zanê ku êdî val wê dê nobet lê tê kirin. Êdî mêr wê ji mêranî kevê, jin wê ji jinîtî kevê. Sekinî ha va Facebook vebû. Ya temam zina li hemû deverê heye. Hevalê Mehfûz, me negotiye di va tenê de çêdibe, li hemû devera çêdibe. Me negotiye li va tenê çêdibe. Erê, ev mesela bû ku zavê. Mezena nobetgirtina li wa tiştekî zaf fahş û çepel û pîs e. Ev yek. Ya dua got ji wa ji bo ku zavê dawa kincekî bixwîn. Ew potikê û kincikê bixwîn ev tiştekî zaf fahş û çepel û pîs e ya. Mesela xwînê çi ye êdî? Ê yanî êdî xwîn xuya neke çi ye yanî çi bû? Ev tiştekî zaf fahş û çepel û pîs e. Ya çawa tu xwîna jina xwe tu şanî hineka bike ya. Bavê te û diya te tu xwîna xwe şanî wa bike. Tiştekî zaf pîs û çepala. Erê belê gelî temaşevana bala ev adetê pîs ji nama rabin. Ev zaf tiştekî nexweş e ya. Eybe ya hûn sirrê bûk û zavê hûn derdixine ji dinya alemê de. Ya wê şevê belkî namiseîdin. Belkî je fehêd dikin. Ka heta hindo hindo bielmine hev. Êdî wala wê rojê tiştek çênebû naxwe kurikî nemêre hûn ê dûvikî bi kurik û keçik ve bikin. Heta gelekî di wê keçikê diberdin ya. Erê. Belê gelê temaşevana de kayda me li vê de weşana xwazin nîv dawî bikin. Erê bimênin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.